Sirûda dawî di aliyan de çarenivîsên xwe vala dişopînim û dimeşim rastî başûr tên min berva bakur dibe û berketiyê min bi kar tîne. Asoyên xewnên ketî li xwe dike, bêdengiya min winda bûye di nav tariyê de, di evîneke serxweş de qêrînên min xûbdar vekiribûn. Di rêyan de mîna moriyekî binkeftî dimeşiya û genima lawaz dihêre bi tenê bê omîdî. Di te de sibehin tîrêjan hatin veşartin û li ber êvarê de biryar dan ku biçin dev kendavên şiyar bûyî. Ez hûgirê dengê te me di tariyê de ey mîra êşegan. Tu matmayîbûneke mezin î bi qasî peyalan de bimeşe û aramiya xwe hilkişîne. Şala leylanan li xwe bike. Tu tirseke sivikî di hundirê min de. Hûgirê giyanê te bûm, di şeva bêdengiya lezgîn li ber te bûm peykerek. De lêvê xwe bi germbûn berve min bêne. Di van kêlîkan de em dijîn. Lêgerîna metirsiyan neke ey nermbûna nêrgiza xûnçûyî. Lêgerîna siha demê neke gulên me hîn neçilmisîn. Di nav de ew baxa şîn û penaber xwe germ dike. Tenê xwe bi dilxerabiyê bin ax neke û têkeve ferhenga barana bi merhemet. Pey awaza xemgîn nekeve, nalîn nebe rojhilatiya min. Ji ber ku ez brûskeke bê baran im, wê tim di nav êzingê şilbûyî xwe bispêrim, di nav qurzîkan de bi rengekî virmûr xwe hilînim, ser qûman mîna mişextan xwe bimrînim, bi tenê tovên hêviyê biçînim. Û êşa melûl di agirê kenê te da vemrînim, di wan aliyên vala da ez ê kovanan bigirînim, ser rêyan da têkevim tûrê şevan da berva bedewbûna avê bimeşim, nîşanan şêwe bikim. Di tariyê da pey sûlavan herim, Çavdêriya çemên din çi çavên te da bikim, çavdêriya rûwên te yê hingivî bikim. Nîgaşan ser gerdenê te, nîgaşan ser gerdena te bikirim û bifiroşim bi buhayê maçekê. Hevdîtinên me kal bûn. Deziyên wan li derziyên niyaziyê digerin. Delêvê xwe bide min. Em ê her tiştî paş xwe bihêlin. Maçên me sinc in, kelehên dildariyê ne beramberî ber êvarê, tevî ku tal bûn heye em ê biqêrin. Birînin xwe bicivînin. Di van kêlîkan de em ê herin dûr, dûr heta xala dawî di gerdûnê de em ê bibezin. Qet tu newestiyayî. Ji ber giyan ser çema biçûk mîna gemiyekê ye. Ji çûyîneke re xwe amade kiriye. De derbas bibe di kovanê min de. Û bêhnvedanekê di xwîna min de bistîne. Em pêl in. Em pêlên evînê ne di feleka mij û moranê de. Û em ahînin hemû huneran in. Xemgîn nebe. Ji ber hîn rehjena te metirsiyeke ji xemgîniyê re û ji êşa dijmin re. Hîn findin me ve nam ve nemrîn. Hîn findin me ve nemrîn. Bihêle mey ser lêvê min da. Xemên min vexwe. Bihêle peyalan. Bihêle peyalan. Di xwîna te da gemiyan bigirin. Bû ser mestbûna min da biçin, êşa demsalên qeyrana min bêjin û ser maçên me yên bapîr biaxivin. Dema ber deryayekî me gunehên xwe bi hêsr û hembêz dişuştin. Bêrîkirina xwe bi min de. Bîrêkirina xwe bi min de. Ev sirûda min e herî dawî ye. Piştî wê gemiyên min qet êdî nayên. Bihêle volkanên min ser xwe mikur bibe. Bihêle volkanên min ser xwe mikur bibin.